Baş. Hûn çawa ne zarokno? Înşallah hûn tevde baş bin. Wana me ya borî me li ser derxistinê birbû. Me derxistina li rex hev û li bin hev me nas kir û me komkirin jî ya li rex hev û li bin hev nas kir. Îro jî waneya me têkiliya komkirinê bi derxistinê re em ê nas bikin. Em ê meyzênin beriya ku em Em bêjin çawa ez ê mînakekê ez ê ji we re bidim diyarkirin û em ê pişt re em ê meyzênin ka têbîniya me li ser ku têkiliya weyna çi ye. Niha li vê derê bala xwe bidinê de. Her destekî min hinek gok tê de hene. Di vî destî de yek, du. Meyzênin du gok li cem min in. Di vî destî de jî sê ne. Dema ku ez karanîna komkirinê çêbikim, em me got karanîna komkirinê em ê wa zêde bikin yan jî em bixin kom bikin nav hevdu. Niha me her gokê di her du desta de me anîn li cem hevdu li cem me dibin çend? Yek, du, sê, çar, pênc. Li cem me çend gok çê dibin dema ku em karanîna komkirinê çêbikin pênc gok li cem me çê dibin. Li wekî dî em werin ya derxistinê. Dema ku ez bêjim komek gok li cem min heye. Çend gok in? Pênc gok in. Li vê derê ez du goka ji wanê rakim, ez deynim milekî. Li vir çend gok li cem min dimînin? Sê gok dimînin. Niha em werin bi awayê hejmarkî jî em wa çê bikin. Li vir destpêkê me got sê gok di destekî de ne komkirin. Me komî gokê di destê dî de jî hejmara wanekê do bû. Bi giştî bûne çend li cem min? Me got bûne pênc. Li vê derê dema ku me komkirin çêkir bûne pênc gok. Lê wextê me derxistin çêkir bi giştî çend gok li cem min bûn? Pênc gok bi giştî li cem min hebûn. Min do ji wanekê derxistin, derxistin do li vê derê yeksan dibe çiqas? Me got çend gok li cem min hingî di destê min de man? Sê gok man. Em werin wekî têbînî em dibînin meyzênin. Têkiliya komkirinê yanî em bêjin em dibînin ku komkirin berûvajî derxistinê ye. Li vê derê me got sê komkirin do pênc a, em li vê derê em werin em derxin li vê derê em dibînin pênc kom derxistin do dibe sê li vê derê ev her du karanîn berûva jî hev in. Em dikarin mînak nedî jî bibin. Em werin li vê derê em hin stêrka binivîsin. Meyzênin. Yek, du, sê. Ev li milekî. Em wa em komî hinekî dî bikin li vê derê komkirin em çê bikin em stêrkeke tenê çê bikin. Li vir em meyzênin sê komkirin çend yek dibin çiqas bi giştî em wa komî hevdu bikin yek do sê dibin Çar. Niha em werin bikaranîna vê carê derxistinê. Em li vê derê meyzekin. Yek, do, sê, çar. Vê carê çend stêrk li cem me ne? Vê carê bi giştî çar stêrk li cem me hene. Em ê niha li vir hejmara xwe deynin çar. Dema ku em werin stêrkekê ji vanakê em rakin yan jî em ji nav wanê derxin, li vir çend stêrk wê bimînin em ê mê deynin çar derxistin yek. Wê çend stêrk li cem me li vê derê bimînin? Yek, du, sê. Encama wê sê stêrk in. Bi vî awayî em dibînin dîsanê. Li vir me dema ku me sê kom kirin yek çêkir, li cem me bûn çar. Me hemî xistin nav hevdu de li vê derê bûn çar. Ev karanîna komkirinê li cem me. Em dibînin sê komkirin yek dibe çar. Li vir bi giştî çar in, me yek jê rakir, dimînin cem me çend li vê derê yek, du, sê dimînin sê stêr. Li vir em werin meyzênin. Dema ku em derxistinê çêkin yan bibûrin li vê derê em çar derxistin yek çêbikin wê bibe sê. Dema ku em sê komkirin yek çêdikin dibe çar. Em dibînin li vê derê komkirin berûva jî derxistinê ye zarokno. Têkiliya komkirinê bi derxistinê re ev e. Em dibînin her du berûva jî hev in. Niha em werin wekî hîndarîkekê li cem me heye rûpela 67. Pirtûkê xwe vekin. Ev li cem me wênekek çêkirine dibêjê em encaman encamê bibînin piştre wêneyê rengîn bikin. Ev. Wêna va min ji we re xêz kiriye. Li vê derê dibêje em encama wanê bibînin, encama bikaranînê di hundirûyê vê wêneyê de yê ku çêkirina. Ya yekê li vê derê mêzênin herî jor mêzên li vir deynana nih derxistin yek. Em dikarin bi awayê wêneya li ji we re li vir jî çêbikin. Ez bêjim bi çend ez dikarim dama çêbikim yek. Du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Neh derxistin yek wa çêkiriye. Ev neh teşe li cem min hene dema ku ez yekê ji wanê derxim. Li vir wê çend bimînin li cem min em ê wa bihijmêrin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Li vir neh derxistin yek çiqas e zarokno? Heşt e. Em ê encama wê na deyn. Li vir jî pênc komkirin sê. Niha ez werim bêjim pênc grover in yek, du, sê, çar, pênc. Komkirin ev pênc grover in ku pênc komkirin sê yek, du, sê. Em wa komî hevdu bikin wê çiqas me re derkevê bi giştî em wa bihijmêrin yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Li vê derê pênc komkirin sê li cem e çiqas e dîsanê heşt e. Ya dî sê komkirin şeş. Em werin li vê derê yek, du, sê komkirin yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Komkirin şeş. Em ê werin bi giştî meyzên bû çiqas? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Li vir sê komkirin şeş dibe çiqas? Dibin neh. Niha wekî dî heft komkirin sifir. Em ê va ser teliyên destê xwe çêbikin. Meyzênin heft in. Komkirin sifir yanî ne tiştek sifir me got di komkirinê de bê bandora. Li vir em ê meyzênin heft komkirin sifir dibe çiqas dîsanê heft li cem me dimîne. Em ê meyzênin li vir ev heft komkirin sifir çiqas e? Heft dimîne. Me got em çi hejmarê komî sifir bikin wê eynî hejmar li cem me derkeve. Li vir jî derxistin pênc derxistin sifir. Me got dema ku em hejmarekê ji sifir derxistinî sifir bikin wê eynî hejmarê derkeve. Dîsanê pênc derxistin sifir em em dikarin bi awayê wêne jî ji we re li vê derê çêbikin meyzênin yek. Du, sê, çar, pênc. Çend gul li cem min hene? Yek, du, sê, çar, pênc gul li cem min hene. Derxistin sifir, yanî ez ez tu jê naderxim. Li vê derê pênc derxistin sifir em dibînin, dimînin pênc. Dimînê weke xwe. Li vir jî me got dema ku ez hejmarekê ez sifir ji hejmarekê derxim wê eynî hejmar bimîne. Heşt derxistin sifir dîsanê dimîne çiqas? Dimîne heşt. Li vir heşt derxistin pênc. Em werin meyzênin li vê derê heşt tiliyê me hene. Na em pênca ji wanekê rakin em derxin yek, du, sê, çar, pênc. Me pênc derxistin. Çend li cem me dimînin li vê derê zarokno? Sê dimînin. Yek, du, sê. Niha li vir heşt derxistin. Pênc çiqas e? Sê ye. Li vir jî sifir komkirin çar. Ev destekî min sifir e, destê min yê dî çar e. Ez komî hevdu bikim ev sifir tiştek nîne. Çend li cem min hene? Çar. Sifir komkirin çar çiqas e? Çar. Heşt derxistin yek. Li vê derê heşt li cem min hene. Ez yekê ji wanekê rakim wê çend bimînin? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Li vir heşt derxistin yek çiqas e? Heft. Niha şeş li vir şeş derxistin pênc. Şeş in. Pênca ji wanekê ez rakim wê çend li cem bimînin? Dimîne yek. Şeş derxistin pênc çiqas e? Yek e. Li vê derê me karanîna xwe ya derxistinê jî çêkir, wêne jî. Hûn ser kêfa xwe rengîn bikin. Wêneyê kîso e. Hûn zanin rengê kîso qehweyî û kesk û rengê ku hûn bixwazin rengîn bikin. Bi vî awayî wana me bi dawî dibe. Heta wana kedî hûn bên bi xêr û xweşiyê.